Spas dengê we her li dinê be. Spas. Ji bajarê Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne hûn li kur bin silav û hezkiriyên me ji bo we hene. Ji xwe bernameya Avzem wê di xizmeta huner û hunermendên Rojavayê Kurdistanê ji bo wê hatiye amadekirin. Mêvanê xeleka min du hunermendên ciwan, dengxweş, şagirtên Peymangeha Bilind ya Rojavayê Kurdistanê ya girêdayî Tevgera Çand û Hunerê. Mêvanê min jî ji xwe di hunermend in, her du jî ji bajarekî ne, ji bajarê Çilax e. Erê. Hûn bi xêr hatin. Em gelek kêfxweş bûn û bûn mêvanê me. Em jî gelekî kêfxweş in. Spas. Gelek spas. Dengê we her li dinê bi. Hûn her hebin. Ciwanê me, pêşeroja me. Hûn ji bajarê Çilaxe bi xwe ne? Erê. Wextê min got em ê ji bo ku min got hûn ji Rimêlanê ne, we got na em ji Çilaxe ne berî Rimêlanê. Jêr dibêjin çi bi erebî berê jêr digotin cewadiyê. Ne? Erê bi kurdî navê Çilaxe ye. Çilaxe ye. Erê bes bi erebî jêr dibêjin cewadiyê. Ji xwe ew jî bajar yanî nabêjin bajar e jî dibêjin bajarok e. Bajarok e. Erê di navbera em bêjin ji xwe girêdayî Girkêlegê. Erê di navbera Dêrik û Qamişlo de yanî di navberê de ye. Erê erê. Erê jêr dibêjin bajarok bi erebî jêr dibêjin nahiyê. Çilaxe jî rastî jî navekî wê heye. Manekî navê wê heye. Carekî em li ser hacizên me evê asayişê em diçûn aliyê Rimêlanê ême hevalê me asayişê goniviyê kalekî bi emir mezin bû. Got ez ê herim bajarê Çilaxe. Îca min got ma min got îca min jêr got. Min got xalo jêr dibêjin cewadiyê got na. Got min ti cayê jêr negotî cewadî ez her jêr dibêjim Çilaxe navê bi kurdî ye lê pişt wê te dî ew hîzama erebî çêbû navên gelek bajarokê me hatin guhertin ji xwe ew ji Çilaxe jî yek ji wa bûn. Hûn li wir mezin bûne? Erê rast. Ne? Malbata we jî li wir e? Ê min malbata min li Çelaxe lê ema gundê min nêzîkî Çelaxe ye jê re dibêjin Xirbê Ciwa. Ha. Xirbê Cihuwa. Bes tu li Çelaxe çêbûye? E, erê erê. Û tu jî Zîn? Erê. Em her du jî ji Çelaxe ne. Hûn her du ji Çelaxe ne? Erê. Hûn cîran in? Erê. Û malbat in jî. Malbat in, mirov in jî. Lê hindekî ji dûr ve digihêjin hev yanî. Ne ne nêzîkî. Lê hûn digihîjin hev. Û dengê we her du wilo xweş. Malbatê we di hunermend hene? Walla ez çitkî bêjim. Di malbata me de her du yanî kalkê me her du mala ne. Yani yekî hunermend jî nîne. Ê dengê mela xweş e ha. Walla nizanim. Carna bavê ji mir divê dibê wax bavê we mala bû hûn jî hunermend derketin. Yani stranbêj derketin. Erê walla. Bes di malbata min de yanî kesekî ku bistrênî nîne. Erê. Yanî kes hunermend xalanên te, apanên te na. Tune ne. Tenê win çawa dengê xwe ferq kir? Tu dengê te xweş e? Wala ez Kî ji te re got? Yanî demê ku em biçûk bûn ji xwe em yanî Te got em li dibistana. Erê eynî dibistanê me dixwend ji xwe ez û Xelîl. Erê. Yanî çend salek navbera me dane lê eynî dibistanê me dixwend. Yanî rastî jî nema tê bîra min min çawa ferq kir ku dengê min xweş ji ber ku yanî tê bîr yanî çawa bêjim Ez çêbûme distrên û heta wek niha. Yanî nayê bala min ku kê ji min gotiye û mesela dengê te xweş e here bistrê falan. Bes çawa me li dibistanê distran. Demê ku sal bi dawî dibû yan jî car caran festîval çêdibûn seraserî kantona mesela Qamişlo. Yanî li wê derê Digotin kam çend xwendevanekî dibin şagirtina dibin ji bo ku bistrênin yani. Erê. Carnan ez û Xelîl diçûm. Ji bilî wan jî hevalê me yê komê hene. Erê te amûrê ji lê dixe? Erê. Ne? Erê. Ez Te ewilê tu fêrî tu te stra piştre te amûr xwe fêr kir. Erê. Yanî ez biçûk bûm ji xwe kêfa min ji tembûrê re dihat lêxistina tembûrê. Erê û. Yani Tembûrê lê dixine? Xweş tembûrê lê dixe. Yani baş e. Ez xwe vê diweşînim. Na na baş e gelek baş e. Xelîl ji xwe tu jî amûra te esasî gîtar e. Êm ji xwe amûra min ya sereke tembûr e. Min ji tembûrê dest pê kiriye. Destpêka min dest karê muzîkê kir xwesteka min amûr bû. Yanî digot ez nastirêm ez tenê amûrê lê bixim. Min tembûr ser destê xwe çêdikirin. Teneka û têla wan hakim çêdikir. Û piştî ez tevlî çandê bûm ez fêrî gelek amûra bûm. Rast ama tembûrê di milê tembûrê de mamoste hebûn ez fêr kirim. Yek jê mamoste Orhan, mamoste Derax û alîkariya me mamoste Ela gelkî kir. Û amûrê dî ez ji ber xwe ve fêr bûm yanî xwestek ger xwesteka mirov hebe wê bielmê her tiştî. Te zana emrekî mero heye Xelîl. Emrekî ciwan heye di wê demê de em dibêjin gelek mewahibên insana derdikevin. Gelek tişt derdikevin. Ji ber wê jî gelek tişt meror derdikevin. Yanî ana ji bedêla amûrekî dikare fêrî çend amûra jî bibe. Yanî ew ew hêz di we de heye. Lê insan piçek mezin dibe dîsa jî heye ew taqet heye lê ne wek ne wek temenekî. Yanî temenên ana ê wek we gelek baş e. Em gelek kêfxweş bûn dîsa. Em îstanekî di guhdar kin em çi guhdar kin Xelîl? Xelîl tu dengbêjî pir xweş dibêje. Tamam em ê dengbêjîkê bêjin û pê ve strankê bêjin. Erê tê dengbêjîkê îro ji me re bêje. Tamam. Ax digo çiyayê bilindên bêdar nabê. Ax digo çiyayê bilindên bêdar nabên, newalên kurên bê av nabên. Ay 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 ay. Ax, ax, qîza vî zemanî. Kurulawo, kurulawo, qîza vî zemanî bê dost û bê yar nabin. Yo, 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 Ez bi kolan kolan digerim digerim te nabînim. Ez bi welat welat digerim digerim te nabînim. Ay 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 ay. Eman eman çi dinya kî çi dinya kî bêwefa ye. Qurbanim qurbanim navî te nizanim. Qurbanim qurbanim navî te nizanim. Mêrkî te. Oy tu her hebi. Spas gelek spas. Her li dinê bi. Tu bêtir li kê guhdar dike Xelîl? Xwedê ez ez navê keskî mueyen bêjim nîne. Lê Tu li her kesî el her el tişta xweş digerim. El kesekî mueyen nîne. Û bi rastî gelkî yanî kemsel huner kesekî bêjin mamoste Mehmûd Berazî gelkî kêfa min jêr tê. Tedmilê awaz de erê wala. Belê rast. Erê yanî rastî jî cana jî merol hinek hunermendên taybet guhdar dike. Lê mesro mero staylekî xwe baş ne cuda heye. Dengê te her li dinê bi. Zîn û Xelîl hûn her du di koma koma we çi bû koma Romêla? Şehîd Serhed. Koma me Şehîd Serhed. Ha koma Şehîd Serhed. Hûn hîn li wê komê ne? Xwez be Xelîl dikare behs bike. Hûn hîn di komê de dimînin ya bes hûn derbasî akademiyê bûn? Belê rast e destpêkê em di komê de bûn lê em aniha me daye sekinandin lê em a dîsa karê çandê dimeşê lê em niha li peymangeha bilind Yanî ew kom hîn heye ne? Na haliyen kes nîne tê de. Ji ber yê tê de hemû çûn peymangehê. Ha hûn çûn peymangehê. Yanî ez dikarim çitkî ser ve zêde bikim. Ji xwe koma me her heye yanî. Koma me ji xwe yanî ew jî wek va komê me ê ku di şorişê de ava bûne. Lê em biçûk bûn, li nifşê biçûk bûn. Em tê de mezin bûn. Erê em tê de mezin bûn rast e. Yanî em biçûk bûn, em di komê de bûn heya niha jî yanî em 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 ciyê xwe tê de digirin. Yanî çi festîval hebaya, çi şahiyek hebûne taybet te dît yanî di şoreşa me de rojên taybet hene wekî nozdehê tirmehê 15 tebaxê ev rojên me yê taybet in. Yanî me xwe ji bo wan hazir dikir û em derdiketin yanî û ji bilî yanî ji bilî va şahiyên taybet festîval jî hebûn. Em derdiketin wan ciya jî. Yanî hazirtî li gorî tiştê ku hatibana xwestin me dikir. Lê anha yanî em çawa bûne ji xwe yanî wekî tu bêjî em perwerdeyê xwe li peymangehê dibînin. Ji ber ku endamê peymangehê yanî endamê komê hemû çûne li peymangehê xwendine. Yanî çar ji ji endamê koma me diçin peymangehê dixwînin. Ji xwe ez di nav de ez û Xelîl jî hene. Erê ez dizanim koma we jî çar hebûn, çar pênc hebûn. Na koma me heft hebûn. Ha heft. Erê. Wisa yanî em çûn me peymangeh Yanî ji bedêla win perwerdeyê xwe li navendê bibînin win derbasî peymangehê bûn. Erê erê. Lê yanî ji xwe ne wekî ino tu bêjê wekî ku tu çand dersa bibînê ji xwe Yanî peymangeh jî yanî dersên wê taybet in ji xwe hindekî zanistî ne. Ji ber ku asta em bêjin zanistê ya hunerê li cem me zêde bike. Lê dîsa jî em bi hev re ne yanî. Em diçin ku derê em bi hev re ne. Yanî ana piştî peymangeh dibêjim sê sal in e. Peymangeha we we salek qedand. Salek li gorî em bêjin Xweş û nexweşiyên wê ne, kêmasiyên wê jî lê ez bêjim baş derbas bûn. Me carna dişopan baş derbas dibûn. Ji xwe akademî jî hûn hûn ez bêjim hûn haziriyê sala bê dikin. Wê çaxê şert û mercê wên çi bûn dema hûn derbas bûn peymangeha bilind? Ji xwe girêdayê tev çandî ne? Tevgera tev çand ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe cara yekemîn in tiştekî Wisa di rojava de çê dibe. Ez bêjim kêfa we jî pir jêr hatiye. Gelkî. We pir jêr hez kiriye. Ew peymangeh bi xwe ji xwe yanî girêdayî tevgera çand û hunerê û herwiha bi alîkariya zanîngeha rojava jî yanî bi wê têkiliyê wa bi hev re jî hene. Ew ji bo meseleyê ez bêjim şehade ne yên dawîkirina salê, xelaskirina peymangehê ew ji zanîngehê wê ji bidin. Em ê ji xwe wê dawî re behs bikin in hûn ê projeyê xwe yên dawî hûn ê çi bikin. Em ê ya em ê behs bikin lê em stranekî em ê ji zîn guhdar kin zîn. Em ê dengê te guhdar kin. Te amade kiriye. Stranek zazakî Navê wê Elqajiyê ye. Ez ê bixwînim. Tê bêj tamam. Deng sax bi Zînê dengî te her hebe. Ez berê ji dengî te hez dikim. Spas. Dengî te gelek yanî ji berê di min bihîstî û di nava koma de taybet ew mehrecanê muzîkê carekî tu Xelîl bi hev re bûn. Orkêş. Mehrecanê orkêş rast e. Yanî dîsa jî we bi hev re bi hev re koma we bi hev re stran digotin. Yanî tu piştî tu derbasî akademiyê bûyî yanî ew ferq û cuda bûn heyne navbeyna deng û em bêjin perde perwerdekirinê yanî hûn bêtir fêr bûne helbet. Yanî erê helbet meriv bêtir fêr dibe ji ber ku yanî Mirov dikeve kurahiya zanista muzîkê de. Hûn çi dibin zîn di perwerdeyê de? Yanî ême perwerdeyê deng dibin? Ême li cem me ji xwe li peymangehê dersen cuda cuda em dibînin. Yek ji deng cuda ye. Solfeca deng heye, zanista muzîkê heye. Dersê piyano hene, dersê defê hene. Nizam heger amûr jî ji xwe. Yên amûra jî hene? Belê sala yekem ji xwe her yek ji bo me amûr li gorî wî hat hilbijartin. Yanî sala dudoyê siya jî em ê dîsa li ser wê amûrê bixebitin yanî. Yanî ji bo min her Xelîl jî her du keman derketin. Ana em xwe fêrî kemanê dikin. Ha. Erê. Baş. Ê keman û deng ji dibin. Hinekî zehmet ne? Çikî zehmet e yek bi hev re bêjî. Erê. Û destpêka got dest pê jî dikê îhtîmal heye ku guhê te jî xira kê. Ji ber te dî aleteke ji neşazê pêk tê bê perde ye û gelkî mesaheta yê kine. Rast e. Erê yanî yên hunermend yên dengbêj hinekî zehmet datînin ser piyê xwe amûra kemanê. Ew bi xwe ji bo me yanî Ji xwe amûrên ku helbet yanî ku ji bo kesa hatin hilbijartin li gorî kesayetî wa dimîne. Mesela ez û Xelîl her du distrênin ne ji bo me amûra herî baş di pêşerojê de wê çi be li gor wê hilbijartin. Mesela keman jî amûrekî çawa ez bêjim fireh yanî ji xwe di dilê min de xwe fêrî qopizê bikim yanî çil sala duyemîn yanî heger derfet çêbû zê xwe fêrî bikim. Yanî destpêkê min xwest qopiz be lê çi qopiz pir yanî ew ê wê dûrayê yanî teng e ne wekî keman e. Fe ji bo kesê ku distrêne keman pir baş e ji bo dengî wî jî lê wek Xelîl gotî demê ku tu ji xwe ji bo xwe lê bixî yanî tu nizanî bîkun tu xwe nûka fêr dikê. Dertone ye hemû. Dibe ku ew jî guhê te yê muzîkê jî qelis bibe. Erê ji ber hûn ciwan in lê gerek hûn amûrên baş hilbijêrin û hîn du sal jî peymangeh li pêşiya we û îhtîmal heye bibe sê sal jî. Di perwerde de Xelîl hûn yanî wek kesayet dibin? Perwerdeyên kesayet ya giştî hûn dibin? Niha ji bo amûra te dî her gelek amûr wê derê hene. Hûn bi hev re dişixulin? Niha mesela li cem me ê stringê hene, keman û çêlo û vîyola. Ev mesela şeş hebê vîyola ne, şeş hebê vîyolîn in, pêncek çêlo ne. Ê çêlo mesela grûpa wa li hal dersê dibînin, yanî ne kes kes kar dikin. Û deng jî hûn bi hev re dişixulin? Deng jî koro em kar dikin. Haliyen solo nîne. Tenê em koro dişixulin, bawer im sala di duwê wê koro de dest pê bike û dengbêjî. Baş in. Cî we gelek xweş e û berdewam bijî bikin. Em ê stranekî dijî guhdar kin. Xelîl em ji te guhdar kin. Sal hat buhurî hat mîna gava ser emrên hêwirî wê del me nekir lava. Cahil dî li me bar kir. Bar kir. Li derî da darê bî revî. Sar bûma Ber dilê dayika xwe bûma Ber bangê dîsa şiyar bûma Mêrg jî me nade bav bûma Xwezî deqeyek cahil bûma Çiya vaniya de xwar bûma Mihîna belek siyar bûma Başî dîsa kar bûma. Venagere, venagere, dewran zeman venagere. Venagere, venagere, Dewran zeman venagere. Ez ê dînê karim Mîna sarê berê Bikeve govendê Maşayê cum'etê. Haydi min haydo dillo Haydi lo. Dillo kalemero Tu birnakî çile Birîna dila kalê Haydi min haydi lo Dillo kalemero Tu birnakî çile Birîna dila kalê Xwezî li dîsa sar bûma Ber dilê dayika xwe bûma Ber bangê dîsa şiyar bûma Mêrçî me nade babûma. Xwezî deqeyek cahil bûma Çiya banya de xwar bûma Mihîna belek siyar bûma Paşê dîsa kar Venagere, venagere, dewran zeman venagere. Venagere, venagere Dewran zeman venagere. Wey deng her li dinê be û her hebin. Wesanekî pir xweş bi hev re got. Û li akademî jî bi hev re çixulin? Pir. Pir ne? Demê ku em dimînin vala pir. Baş e. Li cem me mêvangeh heye. Car caran demê ku yanî em zû bi zû hevdû nabînin. Ji ber ku ezmûn hene, ders hene, her yek ji xwe dixebite. Navber kêm in. Erê. Car caran yanî te dît rojê îne li cem me navber e. Em rojê pêşem baş xwe kom dibin. Em giştî peymangeh li mêvangehê rû dibin û bi hev re yanî stran dibêjin. Hûn her hebin, hûn her serkeftî bin. Spas dikim. Xelîl ew bêzar te stranek vê dawiyê Belê rast. dawiya peymangehê din e. Te stranek weşandibû. Min bihîst got te bi xwe çêkir ew stran. Belê rast e. Bes dîsa jî hevalê me alîkar bûn me re û spasîk taybet Yenî proje a kî bû? Awa giştî ya bû? Proje yan bû mesela min dît got yanî got em koro bêjin wê xweş bê stran. Min nexwest ez tenê bêjim. Ji ber wê mesela got koro werê gotin xweştir e. Te xwest rihê giştî tê hebin e? Belê. Û ji bo stranê jî min stran li radyoya Êrîvanê dît. Berê niha jî gelek kesa gotibû, gelek hunermenda gotibû lê ema mesderê wê nake ji radyoya Êrîvanê ye. Me anî me tiştin lê zêde kirin û baş bû. Baş bû gelek gelek xweş bû rastî jî pir belav bû ew stran û te bi xwe qeyd kir. Belê. Û amûrê wê? Amûr jî giş min lê da. Yanî te wek dawiya peymangehê wek te proja xwe dawî we bi wê stranê qedan. Gelek spas û gelek xweş bû jî. Ji xwe salê bên helbet hûn ê tiştên hîn hîn baştir çê bikin û malpera te jî ez dişopînim rastî li ser YouTubeê jî û li ser Instagram jî. Her Xelîl her xortekî çalak e, her xortekî dixwaze tiştên xwe nû daxîne. Gelek baş e. Riya serkeftinê bi ji bo we. Ji xwe ji bo yanî em hêdî ji xwe digihîn dawiya program. Belkî stranek di duwê me mane. Destê me ji we nabe jî bi rastî. Lê me xwest hinekî behsa peymangehê bikin û hûn ciwan in, kesên ciwan in, hûn derbas bûne. Ez dibêjim emrê wan hetanê emrekî ne. Derbas 26 a. Yanî kêmî 26 yanî zêdeyî 26 e 28 ez bawerim 26 e. A zêdeyî wilo nabin. Erê nabin. Erê. Yanî hûn wek ciwan banga we ji bo va ciwana çi ye Zîn? Ji bo kesên dengveşartî, kesên em bêjin mewahibên wan hene, dikarin van tişta bikin lê hinekî veşartî nadin pêş hûn wek endamên peymangehê ne jî helbetê ana hûn ê reklama wê çê bikin ji bo salê bê wê şagirtê nû jî derbas bin. Ez dibêjim. Ji xwe ji anha de hazirtî tên kirin. Hazirtî tên kirin. Hûn ji bo wan ciwana çi dibêjin Zîn? Hûn berê wan didin peymangehê? Yanî helbet tiştek din gel me heye. Ji xwe yanî rastî jî em di nav civakekê de ne pir kesên hene dengê wan xweş in, pir yanî mewahbê wan hene. Yanî dikarin li amûrekî wilo pir baş lê bixin. Lê çawa di vir de malbat jî rola xwe dilîze. Rastî jî ji ber ku zarok in yanî heya negihêjin mesela bêjin temenekî nikarin tena serê xwe tevger bikin û herin û werin yanî. Di vir de ji xwe ez yanî bangawaziya min ji bo her malbatekî ku yanî her ciwanekî her ciwanekî yanî rastî jî bira derfetê bidin zarokên xwe. Yanî ji xwe li vê derê jî em spasiya mamosteyê xwe jî dikin, hevalê xwe jî dikin û a herî giring jî em spasiya malbatê xwe dikin ji ber ku ew bi me re bûn alîkar. Yanî rastî jî ji ber ku car caran em di nav civakê de rastî yanî tinazbûnê dihatin kirin. Ê wî keça te diçe distrênê heya nîvê şev venagere. Wê herê çi ji strana fêm bike yan jî fonek jê nayê heta ku wilo dibêjin. Yanî ev tiştane rastî jî yanî pir zeîf in û pir tiştnê pûç û vala ne ji ber ku em li vê derê ji bo em ji bo welatekî xwe dixebitin yanî yanî bi salan bi rojan bi saetan em kar dikin. Yek ji wan jî rola herî girîng ê hunermend e. Ji ber ku hunermend civakekê dikare sererast bike û yanî terbiye bike. Ji ber wê yekî jî yanî wê derfetê han bidin zarokên xwe û ciwan jî di heman demê de hewl bidin ku bên. Peymangeha bilind jî ji xwe kesên ku xwedî mewhîbe bin, dengê wan xweş bin, dikarin amûr lê bixin. Ew jî derfeteke ku bi wan re bibe alîkar, bi awayekî zanistî bêtir yanî bi ast bilind bêtir xwe pêş bixin yanî li wî cihî dikarin. Û ji xwe deriyê Peymangeha Bilind ji bo her çar parçeyê Kurdistanê jî vekiriye. Yanî rast e ji Rojava ye tiştek nû ye jî lê deriyê wê ji bo her çar parçeyên Kurdistanê vekiriye. Yanî kî bixwaze? Yanî hemû zarokên Kurdistanê derxwatê hemvêz dike kî be yanî ji Rojhilat, ji Bakur, ji Başûr, ji Rojava. Yanî tu dibêjî malbat gerek derfetan bidin zarokê xwe. Rastî jî berê ev hebû û kêm digotin eyb e, guneh e. Taybet ji milê keçikê de. Arê milê jinê de. Lê piştî şoreşa Rojava em karin bêjin nisbakî kêm maye. Lê tu dibêjî bera ew jî ew kesana jî derkevin ew hêza xwe mewahibên xwe derxînin. Û rastî jî ev peymangehek ez dibêjim firsetek ji bo va ciwana hatiye. Yanî gerek ji dest xwe bernedin. Yanî carna ez dibêjim xweska ez vegeriya ma temenê temenê 25 salî ji bo skayî wa tevlî peymangehê ba. Baş e. Xelîl tu çi dibêjî Xelîl? Tu dibêjî baş e peymangeh êk derbas bibe? Erê wala gelekî baş e. Ji xwe we her tişt anî ser ziman. Yanî derfeteke gelekî baş e. Gerek herkes cihê xwe tê bigire. Xwesteka ji bo karê hunerê hebe niha mesela gelek hevalê me jê dibînin qey manim dîsê jî behsê kir dibînin qey wilo karekî adî em ê herin xwe bielmên strana. Lê herin hundirê wê hundirê wê dagirtiye. Yanî ne. Nerê. Ji xwe banga we jî yek her kes bibihîze û demê pêş dijî ji xwe reklamên peymangehê tên belav kirin û bi hêvî me kesên carna em dibînin saha li ser. Malperên civakî gelek kesên dengxweş hene. Yanî tu dibîne tenê ji xwe re lê dixin. Vana jî yanî hêdî hêdî ev jî tevlî bibin wek mamostê yanî bi rastî ji mamostên akademî yên bi rengên akademî ji me re muhim in ji bo Rojava gerek derkevin hêdî hêdî. Em ê stranekî jî guhdar kin. Em çi guhdar kin? Wê kî strankî bêj me re? Ez bêjim. Tu miraza xortan. Tu miraza xortan. Belê. Gelek spas deng her li dinê be. Zîn û Xelîl em gelek gelek kêfxweş bûn ku hûn bûn mêvanê programê me. Wextê xwe veqetand û hûn di navberekî jî de ne, navbera peymangehê de. Hûn ana navberê de çi dikin Zîn? Navbera peymangehê de hûn haziriyê çi dikin? Wele em Yanî di navberê de ji xwe demek ji we me hatiye dayîn yanî me heku nîve. Qetandine? Ez bawer me heku nîve. Em li mal dimînin û piştre dibêjin Hûn xwe amade dikin ji bo sala vê? Erê. Yanî ji xwe te dît navberê dibistana meselen yê zanîngeha bin çi bin sê mehê wan navber hene. Lê ême ji ber ku Em yanî em hezkirî hunerê ne, em nikarin malê xwe rûnin yanî û huner ne wekî tiştekî em bêjin derseke tê bê û tê rûnê gerek tê her û her jê qut nebê, sarbûnek te pê re çê nebê. Ji ber wê yekê piştre berî ku sala duyemîn dest pê bike ji bo xwendekarê nû û ji bo me jî em dikevin dîsa wekî perwerdekî de yanî. Em wê perwerda xwe dibînin, tiştê ku ji sala yekê kêm mayî em di wir de yanî em bêjin em distînin û sala ya di duwa jî ji xwe di demê de dest pê dike. Erê ji ber wê jî me şandiwe me got bera di navberê de bera sar nebin. Her hunerê bikin. Te baş kir wele. Gelek kêfxweş bûn Xelîl. Rastî jî ez pir ji we her duwa jî hez dikim. Hûn kesnî ciwan in, dengxweş in. û hêvîn me hene jî hûn di demê pêş de wek huner mamostên hunerê di Rojava de kar bikin. Yanî ana dem dema we ye, dem dema ciwana ye. Hêviya serkeftinê ji bo we min e. Û Xelîl tu bixwazi tiştek bêji di dawî de, tu bixwaz silavekî bişînî ji kesekî re, ji hevalê xwe peymangehê re silava bişînî. Erê ji xwe ew tiştê sereke ye. Ji xwe silavê min ji bo malbata min dest pê kê. Ji bo çi kesê ku min re arîkar bûyî. Û spasiya we jî dikim ku we em dawe kirin. Gelek spas. Saeta we xweş. Em jî gelek gelek kêfxweş in û destê we jî sax be û her hebin. Bi hêvîn şeveke xweş me bi hev re derbas kir û em gelek kêfxweş bûn. Spas, em jî kêfxweş bûn. Ji xwe em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin. Em ê vegerin stranekî dawî, em ê ji we guhdar bikin û em ê xelas bikin programê xwe. Bîner û şopînerên hêja û delal, em îro bi hunermend Zîn û Xelîl jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Hetanê xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê neçin em ê stranekî ji dengê her du mêvanê xwe guhdar bikin. Gula sorim li çiya me Gula zerim nû jiya me nû jiya me Gula sorim li çiya me Gula zerim nû jiya me nû jiya me Kulîlka dora çemanim niştîmanim pelvedame Kulîlka dora çemanim li seran serî cîhanim. Gula sorim nav reza me sosin nava mêrga me li wara me Gula sorim nav reza me sosin nava mêrga me li wara me Serkêşê dar û bera me sembola Xamediya me Serkêşê dar û bera me sembola Xamediya.